Navê min Şervan Amed. 2013 heyanê 2015 şerê Dêrikê, Safa, Yusufiyê, şerê Serêkaniyê tevlê van şera bûme, cihê xwe tê de girtime û Kobanê 2014 derbasî Kobanê bûm, şerê Kobanê bûm. Evel armanca min ê tevlîbûnê jî bi rastî di malbatê de tevlîbûn hebûn. Aslında ne ku yek du du yanî tevlîbûn qederek hebû. Eşîra me eşîrek marûf e yanî eşîra me gewda bi welatparêziyê xwe tê nasîn. Yanî kura pek min şehîd kir sa di min de wek çêkir yanî hêstek çêkir. Aslında hêrsek jî çêkir. Ama ez temenek û pir wisa ne ew bûm. Temenek zaroktî de tevlî bûm. Yanî armancê min esasî ez rojek roja yanî xwe bigihînim rêhevalên xwe yê şehîd yanî bikaribim û armanca min jî ez jî xwe bigihînim riya wa bibim tekoşerê riya wan yanî. Çavê heceran hêjane bi hebûna wan dijînim Rondikê pir buhane bila bimrim ez nebînim Çavê heceran hêjane bi hebûna wan dijînim Rondikê wî pir buhane bila bimrim ez nebînim Nêçirvane çisekî awirin çavên reş belek Rû helal û hem kavane min jî dil daye wî gelek Nêçirvane çisekî awirin çavên reş belek Rû helal û hem kavane min jî dil daye wî gelek Çavê heceran hêjane îşkencê dane westiyane Rû helal û hem kavane.